Rêkeftina dawî ya di navber Amerîka û Tirkiyê de li ser rojhilatê Çemê Firatê dibe cihê rehetê li cem xelkê herêma Firatê ku metirsiya şerekî nû û gefxwarina rojane hatiye rawestandin. Welatî dibêjin di demên dawî de û piştî veguhestina Tirkiyê hêzên xwe bo sînor ew ketin wê metirsê bo êrîş bê kirin û ji nû ve ew koçber bibin û bûyerên li Efrînê qewimîn li Kobanê û Girê Spî jî dubare bibin. Îtîfaqiyatê hala ku niha çê dibin wek dedî berî du roja derket îtîfaqiyat ne mabînê Amerîka û Tirkî çê bû ser mentiqa Amnê me Amnê ê ku em dibînin ke mentiqa mustelehê mentiqa Amnê ew himayetê em bên hudûd ku quwetê hifz selam mesela têkevin ser sînor têkeve yanî wextê ku dibê mentiqa Amnê mentiqa Amnê ji çira çê bibe yanî wextê ku emanet li Çelqil Furat heye Selamet heye yani iqtisad pêş de tê emaret îad bîne tehtiyê yani bi şeklekî me negotî heftî seb'în bilmiyê pêş de hat. Wextê ku dixwaze mentiqa amnê çêbe ku himayetê hidûdê xwe bike gerez quwetê hifz selam têkevin ji dewletê ereb ji dewletê em bên tehalufê têkeve ku himayetê vî sînorî bike ku ka binêrin ew irhabê hane ku de'w dikir çi irhab e. Lê tevî wê jî rêkeftina ku ji sê xalan pêk tê ku di destpêka derketina wê de hinekî ne zelal bû. Ew metirsiyên li cem xelkê herêmê bi awayekî cidî bi dawî nekir. Siyasetmedarê Kurd Mistefa Henîfî li ser vê yekê ji Dengê Amerîka re wiha dibêje, Ku ew rêkeftin di dema xwe yî nêz de dikeve di berjewendiya Herêma Kurdî de. Ku ya herî girîng gefxwarin hate rawestandin û pêşbîn e ku tenê dewriyên hevbeş mîna rêkeftina Minbicê li deverê bên rêxistin. Tirkiye Hizba Tenmiye û Edalê, Hizba Erdogan ji xwe yanî ketê ezmek iqtisadiyê di hundir de û hisarê Amerîkan û Ewropiyan li ser û ezmê xwe yê daxilî di muarada û Stenbolê xeserî ev tiştane gişkî mihawelê xwe dixwaze ev ezmê xwe tesdîre derva bike yanî û mihaweletê xwe bêtir dixwaze belkî karime nuqata zêdetir bibe yanî. Eslan mentiqeyê me mentiqe şerq û şîmal Sûriye dibêjin mentiqak amin e yanî aram e. Tu carî nebêye astengî li hamber Tirkî ew li hamber wek dibêjin el emn el qewmî Tirkî. Heta nav fişengek jî natê berdan tîcahî wan e ebeden. Bes Tirkiye dikê hicet Kurdek li kê derkê hebê dixwaze wan demografiyê vê mintiqê biguhêre yanî. Piştî rizgarkirina Girê Spî û dûrxistina DAIŞ'ê ji herêmên Kurdî li ser destê Hêzên Sûriya Demokratîk û Hevpeymana Navdewletî hikûmeta Tirkiyê rojane gef li herêmê dixwar û li gor çavdêrên siyasî ku tehdîdên xwe yên dawî yê herî cidî bûn û eger ku ev rêkeftin bi rêva neçiya pêşbîn bû ku şerek bihata qewimandin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.